Naxwe ev Qur ev Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam behsa Quranê dike. Dibê ev Quran tiştekî wilo ya hemû tiştî ji hev safî dike. Qencî û neqenciyê, başî û nebaşiyê, zulmê û edaletê, heqiyê û batilî, riya rast û riya xelet ev Quran ji hev safî dike. Weke niha min hot çê textor xwîna min hot tehlî digirin û tavêjine wê mekîneke cîhaz, laboratuar. Tedî ew laboratuar wê xwînê wê îdrarê hemîkî ji hev safî dike. Nexweşî heye, nîne, çi nexweşî tê de heye, çi nexweşî tê de nîne, hemû kê ji hev safî dike. Naxwe ev Quran jî hemû tiştê di dinyayê de ê di navbera însana de hemû kê ji hev safî dike. Qencî û neqencî çi ya? Tê çilo fêm bikê bi vê Quranê. Laboratuara Quranê tê fêm bikê. Weke di nava vê xwîna min de nexweşî heye yan nîne? Ez çi qalê dimêzênim ez fêm nakim. Textor jî li wê xwînê dimêzênê fêm nake. Lê ew textor wê xwînê tavêje laboratuarê de êdî bi wê cîhazê fêm dike. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Dibê here tehlîlê mîza, here mîza xwe bigire. Tu li mîza xwe dimêzênê tu ti nexweşiyê jê fêm nakî. Textor jî lê mêzênê ji wê mîza te tiştekî yanî wê fêm bike jî hindik. Ha ji bo ku baş fêm bike ka di nava bedena te de nexweşî heye nîna, mezin Rebbê alemê ev jî hikmeteke Xwedê ya. Xwedê Teala dibê çi nexweşî di bedena te de heye di nava mîzê de, di nava îdrarê de Xwedê Teala wilo çêkiriye deqena însan ji xwe re piştre li wê mîzê de bi wa cîhazata kontrol bikin ka çi nexweşî bi wa re heye. Mezin ew laboratuar wê mîzê, wê xwînê, Di wê laboratuarê de derbas dike fêm dike. Naxwe em jî çi tişt edalet a çi tişt zulm a. Em ê di kîjan laboratuarê de derbas bikin? A di vê kîtaba xwe de. Ev laboratuar a. Ev qencî yan neqencî ya, başî yan nebaşî ya. Em ê bi çi fêm bikin? Bi vê Quranê em ê fêm bikin. Divê ku em li laboratuara Quranê de derbas bikin. Ku em di laboratuara Quranê de derbas nekin, Em ê edaletê kine zulm, zulmê kine edalet. A. Yani tişta ku edalet a, em ê bi çavê zulmê lê mêzênin û tişta ku zulm em ê bi çavê edaletê lê mêzênin. Ev ne kelevajîn a, ev Quran ne leyîstok a. Kesê ku dev ji vê Quranê berdê, zalimê ku vê Quranê qebûl nekin, wê Xwedê Teala malikê lê xira kê, wê Xwedê Teala wî bibê hilakê, wê Xwedê Teala wî şerpeze bikê li dinya û axiretê. Zalimê ku vê Quranê qebûl nekin, dibê ez vê Quranê qebûl nakim, ê tê çî dê qebûl kê naxwe? Tu mecbûr î tiştekî qebûl bikî. Wela em ê ji xwe re qanûna çêkin. Tu yê qanûna çêkê ne wilo? Weke niha dewletê dinyayê niha qanûna çênakin. Layîqliq, komûnîzm, sosyalîzm, demokrasî, hakimiyetê ji Xwedê distênin didine milet. Haşa Xwedê îtîbarê nadinê da. Qîmetê Xuda li cem dewletê nihayê dinyayê bi qasî muxtarekî jî yetkiya wî nîna. Muxtarê gund yetkiya ku ji muxtêr re heye ji Xudê re nîna. Haşa yanî yanî heq heqê Xuda ye ku kaînat hemû ya wî bê lê yetkiya Xuda bi qasî muxtarekî jî însan nadinê de. Dibê bila Xuda elaqa xwe bi îş û karê me newênê Bila ew li îşê ezmana mêzênê, em ê li îşê erdê mêzênin. Allah wezîfa wî çi ye? Divê bila wezîfa wî ji ezmana re bê. Baranê bişênê, berfê bişênê, teyrokê bişênê, bikê şev, bikê bi ro, stêrika bibê û bênê, roj û heyvê bibê û bênê, dexlê şîn bikê, Taam û fêkiya şîn bikê ev Xuda bila ji va îşare bê. Ha! Xwedê Teala ji wa îşare bila ew ji wa îşare bê, bila ji te re baranê bişênê û dexla te û fêkî û taamê te bila şîn bikê û bixwe û vexwe, oksîjena Xwedê bistêne, li erda Xwedê bixwe û vexwe û êdî qanûnê Xwedê qebûl neke. Bila Xwedê eleqa xwe bi te nênê. Êdî tu bi ser û dilê xwe bî. Weke here mala yekî mêhvandarî, bila xwediyê malê deriyê xwe ji te re veke, xwediyê malê ji te re xizmetê bike, perê xwe, her tiştê xwe, xwarin marina xwe bêne ber destê te û li wê malê bixwe û vexwe çiftlika bavê te ya. Otêla, loqinteya û bila xwediyê malê eleqa xwe bi te neyne. Yan bila yek were mala te wilo li te bike, ha qîmayê te yê were. Qîma kesî ji me nayê ne wilo. Haydî dewletê nihayê dinyayê dibê bila Xuda eleqa xwe me neyne. Yönetim ji me re ya. Em ê demokrasiyê, layıqliqê, komunîzmiyê, sosyalîzmiyê em ê bênin. Em ê tîcareta xwe qanûna jê re çêkin. Em çi tîcaretê bikin, çi nekin. Zewaca me bila çilo bê, berdan bila çilo bê. Ceza bila çilo bê, ji çi re ceza bila hebe, cezayê çi bila çi bê. Cezayê diziyê bila çi bê, cezayê kuştinê bila çi bê. Ê got diziyê bike gelo em çi cezayî bidinê de. Mesela Xwedê gotiye destê wî jê kin. Ew dibê na. Em desta jê nakin. Em ê wî heybekê de heybekê salekê kine hepsê de. Ê wekir hepsê de êdî wê çi bê? Wê aqil girê? Na. Wê dev ji diziya xwe berdê? Na. Vaya em ê televizyona de dibînin her rû. Her rû di televizyona de hinek diza digirin. Polîs wî digirin wilo dimêzênin ku sabiqê wî zehf hene. Dibê ev 200 car in, 300 car in ku ev şexs ji bo wî diziyê, ji bo wî qapqaçîtiyê, ji bo wî filanê hatiye girtin û hatiye berdan, hatiye girtin û hatiye berdan. Yanî ev 200 car in, 300 car in polîs, dewlet wî digirê di ser diziyê de, ji bo wî diziyê wî digirê û wî diberdê. Mana vê çi ye? Ev 300 carî jî ketiye hepsê de, ketiye nav lapê polîsa de, hê jî aqil negirtiye, dev ji diziya xwe nabirdiye. Yanî weke ku halo jê re were gotin, filan kes, netirse. Em ê te heyvekê de heyva salekê kine hepsê de em ê dîsa te berdin, yanî netirse. Ê ew jî zanê ku ê çi yê serê wî. Zanê ku tiştek nayê serê wî. Zanê ku heyvekê de heyva wê ji xwe re di hepsê de bê. Wê dîsa derkevê. Lê ka bila zanîbane ku destê wî yê jê bê. Ka bila zanîbane. Ne diçû dizî ne dikir. Êdî zanê ku destê wî jê nabê. Êdî çi dike? Diçe diziyê dike.